Hey coş û soteya dîtinê bêhna xwe li min fireh bike. Pestana xwe li ser dilê min sivik bike ez bê hêz û westiyayî me. Bi kêrên coşê bes min birîndar bike bêhna xwe li min fireh bike. Coş û soteya dîtinê. Hemû tiştên xweş îro ji min dûr in. Gundê minî hejar, guliyên genimî avis, hatina hechecîkan di vê demê de û dema roj bi xemgînî di paş wî girê xwedî dîrokek ceng re diçû ava. Baran û şevên bêdeng yan parzûn dike û wî vedigerîne zelalbûna wî. Hemû tişt min dikişînin wî gundê herî yê ku tiştek tê de tine ji pêvî malên hejar, kesên sade, zeviyên genimî westiyayî û bêkêr. Va û beyaniyên xweş yên bi cîvcîva civîkên li ser dara mala me dest pê dikir. Û civata malbatê li ser wê taştiya belengaz bi zênîkên xwe û zengîn bi têkiliyên xwe yî civakî û civata malbatî. Hey coş û soteya dîtinê bêhna xwe fireh bike. Hemû kesên hêja îro ji min dûr in. Diya min î hêja ya ku êş û zordariya kişandiye ji biçûkaniya xwe de ta niha. Ji hev qut nebûye û hîn jî dikene, xwe radigire û hezkirinê di dilê min de diçîne. Û ew dilsozê ku barek êş bi qasî çiyakî li ser pişta wî ye, xebatê dike ta nama xwe weke bav bi dawî bike û zarokên xwe bi bawernameyên ne û ti caran bê omîd nabe û tim bi hêvî ye ku wê Xwedê çêke û dema werze hejar be hêviya wî di werzê bê de heye û ew kesa dest daniye ser şaneşînên min û dîwarên wan herifandiye û hezar kanî di zînga min de teqandiye ew jî ji min dûr e. Min bêriya bêhna wê kiriye. Bêhna xwe fireh bike hey coş û soteya dîtinê. Parsûyên min nema xwe li ber bahozên te digire.